Ez Hemze Mihemed Elî min bavê Îdo me. Ez ji bajarê Hesekê me. Wela teqrîben sê çar salê min ev ev karê anî kirî û tiştekî gelekî xweş çêkirî yanî. Ez xwediyê mala kurmancî me. Û mala kurmancî te teban mala mala kurmanciya kevin e. Talibe yanî tiştê kevin me hanîne. Hemû tiştê gulcem me hemû kevin in yanî. Û elhemdulillah meşrûek baş min gelekî çêkiriye. Dikana me heye, mala me heye. Meşrûek gelekî xweş min çêkiriye. Wesî ca hebkî wilo zirûf hebkî ev zirûfê ku çêbûye hebkî em sekinî nana me meşrû sekinandiye. Û ev meşrûya hanê yanî dibe yanî em em çî dikin ino em ji alemê bêjin ino tiştê me nî kevn gelek heye. Tiştê tabi'ê kurmancayê, tiştê tabi'ê erebayê, tiştê tabi'ê siryaniyayê. Yanî ne bes ino mala kurmancî tiştik turat turatê kevn ê cemî'ê milletî. Te nas kiribe çawa? Û elhemdulillah heme tişt li cem me ye gelek tişt yani çi çi bixwazî li cem min çê heye û alem dirin û tên ji xwe difericin û va dikana me heye û êgo bixwazî em dirin malê ji xwe diferici em dikirin û difiroşin jî teban. Te nas kiribe çawa? Ca hinek tên vê dekê gelek tên vê dekê ji xwe dinerin li xirada. Xirada gelek kevn hene li vê dekê yani tu lo binerî tiştin hene îhtîmamê pê nakin. Te nas kiribe çawa? Em meşrû yanî wexta me çêkir. Em dixwazin ku alem xelkê me îhtîmamê bi turatê me bikin. Te nas kiribe çawa? Gelek tiştê ne avêtin yanî îhtîmamê pê nakin ana cî ana derketî heme vê tiştê ne îstemal dikin. Te nas kiribe çawa? Îca ev tiştê kevin ku dibînin li cem me hebkî yanî yê ku wexta ku cem min dibînî ku dibînin ez buha difiroşim ana sera qit'a kevin ez gelekî buha difiroşim. Ji bo çi? Ji bo ku yê qit'a kevin li cem wî hebe ji xwe re deyne mesela menzer kedîkor nav qit'a hanê yanî qîmeta wî heyî. Em tiştekî çê dikin no em qîmeta turatê xwe çêkin. No qîmeta wê gelek e bes ca xelk hene nizan bê çi qîmeta wê. Yani tişt ana reha û ma reha tiştê anê hemû gelekî xweş in. Ana li dewletê derve li Ewropa ma Ewropa tu dibînî mehelatê wan 100 milyon 200 milyon danîn dîkorat û ma dîkorat bes îbareten çi ev qit'eyê kevin yani bi nav vê dîkorê ku hemû çêkiriye têkevî derbas bî heme qit'eyê kevin danîn. Qit'eyê me nî kevin heme derket derve. Nema, em dixwazin ku qet'eyê xwe nîkevin hemî vegerînin. Me nas kiribe çawa? He. Ya me qismek jê ji Kurdistanê anî vê dikê. Meşrû'ê xwe min ji Kurdistanê ez ev heşt salê min li Kurdistanê bûm. Û ez hatim ev meşrû'ê an vir vekirin elhemdulillah û wed'ê min xweş û baş. Mesadirê min ê mixta ku zatim vê dekê min du fir'e vekir. Fir'ek li gundê Miftîn vekir û fir'ek li ba Diwara Kenîsê. Du dikan vekirine. Bidaet tê cem min. Ez dernakim lê nagerim. Qit'a got lê bigerî gelekî buha ye. Bes qit'a got bê cem te dikanê te erzan bikirî. Te nas kiribe çawa? Yani tên dikerin dikevin difericin gra di cem wan ji mir tînin ez ji wan dikirim ez ji vir diçînim malê û çînim dikana din ev çîka min. Û gelek jê gelek qismik jê tiştê ê turatê min î kurmancî gelek jê min ji Kurdistanê bi xwe re anî heta vê dikî. Meşrû'ê min fireh gelekî hewşa min 500 metro yî. Meşrû'ê min terxîsa me yî çîka me yî bes î jî alîkarîk ji min lazim ez nema karim. Tirê got min re Muhammed anî. Meşrû'ên pere pere jêr divê. Merdûdê wê elhemdulillah bab rizqê min û bab meîşeta min û ka hewayê hewayeta min yanî. Yanî him ez sebra xwe tînim him ez ji xwe re bêuşirê dikim û ez bes qit'a kevin ku li cem be ez nafiroşim. Ku bedîlê wê tune be ez nafiroşim. Yanî gelek gira dana li cem me ne va me danî li erd feqet yanî. Gelek qit'a hene ji bo ji bo erdê tenê yî. Firotin ez nafiroşim. Qit'a ku bedîlê wê tune be ez nikarim bifiroşim. Leno ku min firot ez nema karim bînim. Û min me'rad çêkirî. Me'rada min divê hemû tişt tê de be. Yanî ziwarek bê, siyah bê, tiştik bê divê têkevin dir divê hemû tişt mewcûd be. Nas kiribe çawa. Qit'a kevin heqê buha ye em nafiroşin. Ana em ê nih tînin. Ana em bîdaeta nih dixwazin meselen. A nih em difiroşin. Ê kevin em racênê dê tînin malê. Nas kiribe çi. Zibûn yanî hawî ye. Mesela ji xwe re qit'akê deynin mala xwe. Yanî hiwayet te nas kiribe çawa? Ne kirîn û firotin ne mişkile kirîn û firotin. Mişkile kirîn û firotin heyî bes ême berê berê xelkê ê derve dihatin ziyara dihatin vê dikê ê ji Ewropa dihatin ê Ewropa dihatin heme dihatin ba me dihatin cem me yanî mala kurmancî derketî yanî ev du salê min sê salê min çêkiriyê gelekî xweş yanî yanî xelk ji Ewropa dihatin ba me ana korona ma korona û rê weda hatî girtin û rê hatî girtin yanî kes nematî. Te nas kiribe çawa? Yani berê ji Ewropa xelk dihatin vê dekê ba min. Yani xelk ji wê dekê dihatin vê dekê ji bo xiratkî bikirin mesela ser şikê dîtin ku bibin bixwerin. Ya na kes nematê rê hatî girtin. Qit'a kevn xuya ye, qit'a mizewwer xuya ye. Yani xitma wê heye, qit'a divê mesela mesela xencer bi xitim ser heye, mesela kevir bi xuya ye kevir kevir delle bi xitma wê heye. Ana yek dellê wana çêdikin hemû bê xitm in. Dellê kevn hemû xitm in. Xencerê kevn hemû xitm in. Hemû navê wan ser e. Qit'a kevn yanî xuya ye. Qit'a kevn xuya ye ban te dike û qit'a ne xuya ye. Ez yanî ez vê tiştî vê meslehê ez nas dikim yanî.